Belê li ser van hemî mijara û şayesteyên darayiyên Herêma Kurdistanê me mêvanek heye ji Bexdayê Doktora Viyan Sebrî Seroka Fraksiyona Partî li Parlemana Iraqê mêvana me ye ji Bexda. Doktora destpêkê tu gelekê bi xêr hatî. Ev şev ku biryar bû dest pê kir kombûna ya Hevpeymaniya Rêvebirina Dewletê û ku partî jî Fuad Husên û her wisa Doktor Şaxewan Ebdullah beşdar bûn. Encamên vê yê kombûnê çi zanyarî ser hene? Bi dawî hatiye, bi dawî nehatiye? Çi piştbînî dikin ji vê kombûnê? Silav rêz dirust e ev roke kombûna Tehalufî Îdaretê Dewle ye û bi nisbe bo layê Partî Demokratî Kurdistan Doktor Fuad û Doktor Şexewanê beşdar in. Bi rastî heta noke kombûneke ku tayî pê nehatiye wê min ilm pê hey. Û ekîd bêşik mefroza piştî em bêjin yanî ev kombûnek ku tayî pê bêt lazim e em bêjîn wekî beyanek bête derkirin ji tehalufê çimku ev rike babetê hestiyarê diheyn û babetê bi rastî ew ê gelek hestiyar babetê xelkê Herêma Kurdistanê ye û îstîhqaqatê Herêma Kurdistanê di nav muwazenê de. Ev rike teban kombûna Meclisa Niwabî jî hebî piştî erbeîniyê xilas bî û em jî wekî fraksyonên Kurdistanî bi taybetî Partî Demokratî Kurdistan Me qisêt xwe hebû, me mudaxelat hebûn ser vî babetî û bi taybetî teban babetê Kerkûkê ji me mudaxelat rastî ser vî babetî her du ke hebûn û piştî em yanî me mudaxelat kirin û piştî me pêşniyar kirîn hindek pêşniyar hatine kirin yanî ev rûke biryar ew e ku Encûmenê Nwêneran îstîzafa her du wezîra biket, Wezîrê Maliyê yê Darayî yê yê Hikûmeta Îtîhadî û Wezîrê Maliyê yê Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Bi rastî bi nizbe bû me em yanî ev rûke teban diyar bû kombûneke dî keş hebû Wezîra Maliye Sid Teyf hat bû lejna malî da û hindek axiftin kir bîn hindek data erz kir bîn ew ê me zanê ew data û ew erza wê bi rastî dîrî heqîqetê bî. Wel ber hindê bi rastî bi nizbe bo me yanî teban diyar bî ew axiftinê te em car em gelek cara dikeyn ke bi nizbe bo me misteheqatê me di nav muwazenê de debît dîf mîyara bît debît dît cedawila bît debît dît ew siyaxetê gelek cara me basî hindê şêkirî me xwe em mu'teriz bûyn ser bes ev rûke em bêjîn merhela tetbîqê ye û tetbîq jî nabît bi mezac nabît bi întîqayê nabît bi keyfa xwe yanî ev rû siyaseta qerzê li gel hikûmeta Herêma Kurdistanê bi kar bînin ev ne siyaseta dirist e di nav muwazenê de. Ew basî qanûnê dikin. Başe qanûn çi cara behsî hindê nekirbî. Ne ne gotbî ku hikûmeta îtîhadî di qerzekê de te hikûmeta Herêma Kurdistanê. Wa ev rûkeş teb'an di nav muwazinê de diyar e. 16 trilyonên mefrûza û 498 milyar dînar ev e hiseta Herêma Kurdistanê ye di muwazinê de. Gorî ew îltîzamatê di hikûmeta Herêma Kurdistanê kirî beramberî hikûmeta îtîhadî. Eger babetê neftî bî dîf Wezareta Nefta Îtîhadî ewan teleba 85 hezar bermîl kirbî we gor bî taqeta me ya îstîabî ji di zêde keyin digeyne 125 150 hezar bermîl. Eger heqîqet bî 16 trilyon e eger teqsîm bikey ser heyvane di derkevît 1 trilyon û 375 milyar debît bidene Herêma Kurdistanê. بەڵام نایدەن دکتۆر خۆشتان دەزانن یانی ئەوە یاسایە و بودجەیە و لە پەرلەمان لە پەرلەمان پەسەند کرا بەڵام ئێستا یانی بەغدا جێبەجێی ناکا. ئێوە وەکو نوێنەرانی کورد لە بەغدا چی دەکەن یانی مووچەخۆرانی هەرێمی کوردستان چاوەڕێی مووچەن ئێستا ئێوە دەتانەوێت چی دیکە بکەن بەرامبەر بە بەغدا یانی ئێوە هەرێمی کوردستان دەڵێ ئێمە هەموو پابەندییەکانمان جێبەجێ کردووە ئێستا چ ڕێکارێک هەیە ئێوە بۆ نموونە پەنا دەبەنە بەر دادگای فیدرالی؟ یعنی ئەگەر پەنا کرن بۆ دادگا فدرالی هەر دبتە ئەو تشتێ مە گەلک جارە مە دیتی کو مەحکەمە فدرالی وەکی دبێژن قەراراتێت وێ دژی مە بووینە براستی یعنی وێ ڕۆژێ حکومەتە هەرێمە کوردستانی طعن کرد طعن سەر موازنەی کرد طعن سەر مادە 12 کرد طعن سەر مادە 13 کرد ئەو طعن هەمی نەهاتنە وەرگرتن فالبەر هندێ بدیتنا من ئەڤ ڕکە تەحالفی دات الدولە بەرامبەری مەسئولیەتەکە ئەو مەسئولیەت مەسئولیەتە هەمی لایەنە سیاسیە یە ئەو ئیتیفاقە سیاسی کرین و گوتی ئەم دەعما هەمی ئەو هەوڵێت ناڤ بەرە هەر دو حکومەتە تکەین بو چارەسەر کردنە ڤێ کێشێ و ئەو یەعنی مەسئولیەتە وانە مەسئولیەتە تەحالفی داد الدەولەیە بالنسبە بۆ مە وەکی فراکسیونێن کوردستانی ئەڤ ڕوو کەمە کۆمبوونەک هەبوو بو هندێ داکو ئەم هەمی پێکڤە یەعنی چەند فراکسیونێن کوردستانی بن مە پێکڤە خیتابەک هەبیت مە یەک خیتاب هەبیت و یا ڕاستیش پرتوت بەلاڤیامەت ناڤ موازنێ دە وەلێ کرد کو ئەڤ ڕووکە ئەڤ تشتە چێ بیت. یانی زۆر گرنگ بیت ناف مەرحەلا موازنێ دا ئەم یەک دەنگ بین. ئەڤ ڕۆژ بۆ مە گرنگە ئەم یەک دەنگ بین. ئەم هەمی پێک ڤەڕینی نەخارێ سەر موستەحەقاتت هەرێما کوردستانێ و موتالەبێ پێ بکەین. و ئەڤ ڕووکە ئەوێ چێ بوویت ناف ئەنجومەنی نوێنەران دا بڕاستی هوەتۆڤ بی. Yanî em gelek em hemî layenên Kurdistanî em axiftîn û me me yê gotî meaşatet xelkê Herêma Kurdistanê de bît ne têk helbît di nav kêşên siyasî de yan yêt întîxabî de yan her şêwazekî dîke yan hokare dîke. Bi nisbe bo taban bi nisbe bo me meselen ev roke pisyareka hey. Iraq gelek cara basî hindê diket hikûmeta Herêma Kurdistanê multezim nebûye. Nizanim me mîzanê muracea şehrî me yê day, me ededê muwezefînê di xwe yê me yê day. Me yanî hemî çi belgename ew ê wan viyaye me yê day. Menafizêt hidûdiyêt me wekî dibêjin yan reqaba îtîhadî ya me mutesahil bîye û em ê yanî tensîqî ji me ya hey gel reqaba îtîhadî ya wan, gel heyet el menafizil hidûdiye ya wan. Ev tişte hemî me yê kirî. Bilmuqabila her dibêjin teamula Herêma Kurdistanê li gel me ne wenî ye. We nakin menafizêt me bibînin, we nakin reqaba îtîhadî bêt. Me'a eno hemî belgename diyar in. Yanî reqaba îtîhadî wextê tête Herêma Kurdistanê yanî diyar e, wazih e, yê dihatîn. Fe ev ro bi rastî merhela hindê ye ku musarehe bête kirin. Aye ew bo çî we dikin? Hikûmeta îtîhadî bo we dikin? Bo çî we dikin doktore ev hemî ew xalên te behs kirîn ku Herêma Kurdistanê Ku erk li ser yê milet bê ku cêbecê kirîne. Nûke kêşe li kîr ye, pirsgirêk kîr ye, yasayî ye yan jî siyasî ye? Ne bêşik siyasî ye. Yanî yasayî wazih e. Ev e qanûnê muwazene ye. Qanûnê muwazene nabî ti bi mezaciyet bête bikaranînan, nabî ti bi întîqaiyet, bi keyfa xwe bêne bêno bibeno bînin. Siyagêt heyn bas dikeyn, cedawilêt heyn, ew cedawil Meclis Niwabê teswîr ser ser kirî. Ew yanî ew ew bira pare ew ê hatiye nivîsîn, ew nîye ew ê nûke ew behs lê dikin 500 milyar. Fe me teswîta kirî li ser 902 bi nisbe bû meaşatê Herêma Kurdistanê ew ê 500 milyara bi tinê tidin. Kêşa xeyr neftî me yê axiftîn li nav muwazenê de yê gotî dîv qanûnê îdare malî ye. Ê ev rûke ew dibêjin hemî dahata bînin. Ê eve ne eve ne dîf qanûn îdare malî ye. Eger behsî distûr bikin madde 121 diyar e wazih e dibêjît lazim e hikûmeta îtîhadî parekî bidete hikûmeta Herêma Kurdistanê ku bişêt ebaêt xwe mesûliyetêt xwe pê rabît. Ê eveş tişteke yê na hête. Ê îtîfaqa siyasî bas kir bî bi wextê xwe de elesas tensîq bête kirin navbera her du hikûmete. Çi îcraatê tes'îdî neyête kirin beraberî herê Kurd. Ê ev tişteş yê nahête kirin. Ê evro ke ez pisyarekê dikem hîsabatê xîtamî yê 2013 heta evro ke ke hîsabatê xîtamî yê hikûmeta îtîhadî heta evro ke nehatî det encûmenên wêneran de. Em nizanîn çend pare hatiye bo hikûmeta Iraqê. Em nizanîn çend pare yê daye hikûmeta Herêma Kurdistanê. Ê baş e heyeteke heye dibêjine Heyet el-Îradat el-Îtîhadiyye yan Texsîs el-Îradat el-Îtîhadiyye. Ê ew heye ka rolê wê? Ka eslan mefrûz e mutekewin e li çend xebîreka, mefrûz e mutewazin bît, mefrûz e temsîla Herêma Kurdistanê têda bît. Ê heta nûke kanê? Yanî ev tişte hemî bi rastî ewelen gotim siyasî ne û duwem jî qanûnî ne ji. We yanî em hewlêt me hewlêt me bo hindê ye da ew bigihne sîxet hel mefrûz e hikûmeta îtîhadî mesûliyeta xwe pê rabît. Baş e. Dîvan hewlêt we doktore te behsê gelek pirtûbalaviya layenên Kurdistanî û partên Kurdistanî li Bexdayê kir. Niha di vê kombonê de ew pirtûbalavî jî herma yan jî êkdengiyek heye ku li ser van maf û şayesteyên Herêma Kurdistanê. Ne evro Ne rastî ev rûke kombûnek me ya kirî di navbera hemî frakisyonên Kurdistanî. Me hemiyan ji tekîda li ser kirî ku debît kêşên siyasî tesîr neke ser meaşê Herêma Kurdistanê û xelkê Herêma Kurdistanê. Yanî ev meaşa te esasen wekî tê te dan bo Enbar û we bo Nînewa û bo bo Zîqar û bo Simawe mefrûza ev pareye 960 milyar hat ba yanî çawa hatiye nivîsîn û teswîrkirin di nav cedwelê muwazenê de te bît ew pare bête dan bo hikûmeta Herêma Kurdistanê. We her bi tenê ew nîye Tenmiyet el Eqalîm parekê tê de nivîsiye di nav muwazenê de. Ê heta nûke yê dînarek nedayne me. Ê baş e parê tekalîfê îstîxraca neftê, ê parê neqla neftê. Ê ew pare pare şerîkat e, ew şerîkatê şûl dikin di Herêma Kurdistanê de. Mane ew hemî pare ye. Bele. Yanî ew hemî mebalix e. Yanî muwazene wazih e. Muwazena teşxîlî mefrûza meaşat in. Muwazena îstîsmarî nedaye me. Ê heta wextê xwe de me gelek cara yê gotbî. Heta qirûz. Ew qerzê di nav yanî ya yê di nav em bêjîn muwazena îtîhadî de mefrûza heta nû ke ew ew bira pare bidene me. Ê baş e bes hema dê bêjin 500 milyar ev ê pare hingû. سیاسیە نەیاساییە. ئێستا چاوەڕێی ئەوەکەن یان نیەتی ئەوەتان لە لایەنی بەرامبەر لە کۆبوونەوەی ئەم شەوی هاوپەیمانی ئیدارەی دەوڵەت نیەتی ئەوەتان خوێندۆتەوە کە ئەوان بیانەوێت ئەم کێشەیە چارەسەر بکەن یان نا؟ ئەگەر چارەسەری نەکەن ئێوە وەکو پارتی هەڵوێستان چیە بێ؟ Nûke min bas kir yanî Tehaluf Îdaret Dewle nûke kombûn e û em î jî teb'an mutabea vî babetî dikin da bizanîn û ev rûke me ya daxwaz jî kirî ji heta ku telet niyabî ku cewekî tehiyê bikin bo bo her du hikûmeta ku tensîq bikin zextê nekin ser berêz Reîs Meclis Wezera Hikûmeta Îtîhadî. Ê min bas kir yanî meselen ew erqamê tête tête gotin ji Wezaretil Maliyê erqamê ne tebîî ne û ne dirist in. Muwazene wekî min bas kirî yanî binûdê dihên, siyexê dihên, cedawilê dihên debît bête bi kar înan. Bi nisbe bo me em mutabea teban ehdasa dikin û ev rû ke Tehaluf Îdaret Dewle qerar bide teban bi nisbe bo me me qiyadeka siyasî ya hey, qiyadeya me siyasî ya hekîmane ew wextê qerarekî tidet we tewcîhekî tidet bêşik em bi nisbe bo me milkeçî wê qerarê ne û wê tewcîhê ne. Bi nisbe bo me em tekîd dikêne ve bo xelkê Herêma Kurdistanê ew ê me pê çêdibit ev ca Bi mudaxelat, bi talebkirin, bi bi gel bi mesela ziyaratê wezarata an heta berêz Mihemed Şeya yanî bi nisbe bo me ew ê hewl dideyn ew ê me pê çêdibît em ev rûke lêre li Bexdayê ne û di nav encûmenî nûêneran de her bo hindeye de ku şayistêt xelkê Herêma Kurdistanê destûrî û qanûnî em yanî biparêzîn. بەڵێ زۆر سپاس دکتۆر ڤیان سەبری سەرۆکی فراکسیۆنی پارتی لە ئەنجومەنی نوێنەرانی عێراق زۆر سپاس کە لەگەڵمان بووی دەست خۆش.